Belê temaşevan hêja, em ê bêtir vê mijarê ronî bikin. Niha mêvanê me di riya telîfonê re Eqîde Bedel Bendî ji Mihwerê EKSK li gel me ye. Dembaş. Dembaştir. Rewşa şer li nikte çi ye kak Bedel? Rewşa şer li dev me pêşmerge hemî hezar dane şivêdî ji Mexreb ewana em dest hindek hereket xwe kirin bû saet êk û çarêkek li vî wextî pêşmergit me dîtin dîtin ku yê hereket dikin bo lê me li saet êk û bû êk û nîvê bû duwê bi cidî lê hatine dest û wekû şêra lê hatine dest û piştî hingê bêdeng bûn. Kak Bedel, ew ew DAIŞ'ê ku êrîşî we kirin, hejmara wan çend e? Bi zor berfireh ye ev êrîş yan na? Jimara wan gor me'lûmatê digeheştîne me û hevalên me bi çav dîtin bir bir teqrîben ji seda derbas dibûn. Kak Bedel, gelo bandora çûna hêzê ji bo Şingalê li ser qada şer li Mehwerê Keskê heye? Yanî wek çawa tênegeştim? Ew hêzê ku ji we hatin qutkirin û çûn li Şingalê şer kirin, kêmanîk çênekirin li wê dekê? Hîç ne morala, bil'ekis morala me berz û bilindtir e, cepê me munezimtir e û her wextekê bên jî yanî eger pêşmerge da heke vê gavê şevan da bêjin kerem kin werin û bila bên meydana hazir e. Belê, piştî serkeftina operasyona rêzgarkirina Şingalê bi taybetî ku Leşkerê Roj tê de beşdar bûn, ev tişta bêtir morala pêşmergeyên Roj bilind nekir li Mihwer. Leşkerê Roj ez hindî wesfê wana bikim ez tê hêlnayêm. Çiko her êk li cihê xwe de xwe gorîkerekê rêka rizgariya gelê Kurdistan e û taybet ya Serok Mesûd Barzanî ye. Bo îsbat jî bo her xelkekî li gundê Golata bo mavê 5 saeta şerê kolan bi kolan van xwe gorî kera van qehremanên Rojava pêşmergên leşkerê Roj hêzayêk wek şêra lê hatine dest û û pitiriş 40 keleqet wana kertine ber destê pêşmergeyî û bila kerem kin jî ew îhlama û filan bin bila biçin bi çavê xwe bibînin û ev dastana hinda mezin jî bi xwîna du gencên me yên Rojava û 11 qehreman 11 birîndara hate tomarkirin. Belê, destê we xweş be. Ta niha wekû tu nîşa dide ku hûn bi tenê xwe karin wê deverê biparêzin. Wa bizanim hûn bi hacetê alîkariyê yan na? Alîkariya leşkerî. Em dikarîn eger cihekê dijî pê dî bo biçîn bo wêrê jî û biparêzîn û bêbinetî. Kak Bedel, gelo ev ev grûpê ku êrîşî we dikin ji aliyê Mûsilê ve tên, rê di navbera we û wê dekê de nekontrolkirî ye, çi çi rewş e li wê de? Li mihwerê keskê me heye, li mihwerê sipayê yek û rexê me yê ditirê jî fermanda duhikê ye, em di navbera her du kadayî ne, ji gundê Aşiq ji miqabilî Şiwayîliyê bo miqabilî Tilrîm, ez navê wan a dirust li zira min nînin, ji wî mihwerê tên bo layê me. Bes pêşmergeyet hezar da û her gava bên pirsnedana Xwedê dê ka çawa li mihwerê fermanda Duhikê hîn hemiyê dibînin ka çi bi ser hîna ye, li rexê me jî dê xirabtir serê wan a êtin û şivê dî jî hindek keleq jî bi cihê xistîn. Bes em ji ber têntiya û tertîbatê me yê me dana li hemberî wan a em neşên wek ku pêdivî xwe bigehînîne keleqên wan. Kak Bedel, ew şer tenê li ser zemîn e yan balafira jî şer dikin? Balafira jî di heman dewrê xwe tê de heye. Balafirên navdewletî alîkariya we dikin yan na di vî şerî de? Tekîd ya ji dest pê alîkariya me dikin. Belê. Tu çi gotinê dixwaze bêje xelkê Rojavayê Kurdistanê yê çaveriya van xortê xwe dikin yê di qada şer de? Hêvîdar im roj bêt çawa li bêrê dîfa'ê ji gelê xwe dikim, ji axa Kurdistanê dikim, roj bêtin wisa jî li Rojava û mil bi milê êk em û ew li gelek da hevrikî van dijminên pîs bibîn û bi serpereştiya Serok Mesûd Barzanî. Bi hêviya serfiraziyê û serkeftinê ji we re demê te baş be. Zor spas ji bo van şirove û agahiyên te kak Eqîd Bedel Bendî li gel me bû ji Mihwerê Keskê ku ew jî efserê Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê ye zor zor spas.